جه همو پارتیان ماسه ششی زدتر پارتیا دوای بجرعتر زدتر نزی که پرسا کرد دبا و دخوازه لگوری پیوان اوروپایه مافین تمام اولو نتواو ملت جدا زمان جدا لترکیه بدستور گارانتی بکه اگر هاتو ماسه ششی بتوی بونه دا سالات اوره اف پینگاوه ده چاوا بهنه هاویتن و ده چاوا بهنه جیبه جه کرن اگر هاتو نبون ده چه پیشنیاره که یانجی بچره که بکاربن بریا ده سالات وان مافان بو ملت جدا لترکیه گارانتی بکن ده دستور ده دنافوان ده ملت کرد و حتی نهاجی ده دستور بنگهینا ترکیه ده دان پیدان نب زمانه کردی نب کردان نب چاندا کردی نب ملت کرد نهات یکرن جهجای ادریس شاهین جگیره سروک پارتیا دوایه و پارێزەر دپرسم که او جی اندامین ماسه ششی اپوزیسیونه نه هجای ادریس گلک بخیراتی کردستان 24 نزانم نزیک بون اول سر مافین کردان جگیر کرن بجه کرن مافین کردان ده دستور بنگهین دال ترکیه چاوا دهتن رخاندن یعنی لدجی و درد کفن زیدتر یانجی لکلک هوا کی جان زیدتره Şimdi öncelikle şunu ifade edeyim. Despeki dixwazim bêjim ev xebata me tenê derbarê karên Partiya Devayê de ne li ser mafên mirovan e mafên bingehîn e ev di çarçoveya felsefeya partiya me de di çarçoveya bernameye me de xebatekî wiha hatiye kirin li vê derê armanca me sereke ev e ku di sed sala yekemin ya komarê de Partiya Deva dixwaze destureke sivîl were amade kirin destûra derbeyê ku sala 1982 hatibû çêkirin bi derbeyê hatibû çêkirin ev em dixwazin desturek wiha bê amade kirin hemû gelên sivîl gel hemû alî xwe têde bibînin di nava vê xebatê de elbet pênasekirina welatîbûnê jî heye kesê ku dema ji dayîk bû çim mafê wî hene divê ev maf hemû bên dayîn û bikaribe zimanê dayîkê fêr bibe pê bixwîne û hemû astengiyên li pêş zimanê dayîkê bên rakin her wiha qedexeyên li pêş cemxaneyên mafên suruştî mafên jinan mafên zarokan astengên hemû bên rakirin pîvana me ev e ku di çarçoveya mafên mirovan de di çarçoveya mafên gerdûnî de cîhanî de ewa ev li ser vê esasê bên girtin û desturekî bûye hawayê bê amade kirin ji ber vê yekê sererastkirine ku em li vê derê dikin bi navê 85 milyon welatiyan sererastkirine destûrê ye aliyên ku xwe di nava vê destûrê nihada nabînin ew alî diwarê netewî de dibe diwarê olî de dibe diwarê mezhebî de dibe kesên ku xwe cuda dibin û xwe di nav vê destûrê de nabînin em dixwazin astengiyên li pêş wan bên rakirin û ev destûr bibe destûra 85 milyon welatiyan û hem welatiyekî wiha were bi nav girin ev çalakiya Eja Edrîs îrokeya civîna hewa jî hebû di nava axiftinên xwe de we behsa pirsa Kurd jî kir û rakirina van astengiyan ji holê cegîrkirina mafan di destûra bingehîna Tirkiye eger hûn bûn desthilat hûnê vêya bikin lê eger hûn nebûn desthilat hûnê çawa bikaribin rêveken li pêşiya cêgîrkirina mafên netewê Kurd di destûrê de li Tirkiye îmkan tê daye Şimdi buradaki bütün mesele şu. Li vê derê pirsa sereke ev e dema em bûn desthilat tiştê ku em dibêjin em ê hemûyan cîbî cî bikin lê niha şeş alî di maseyê de hene eger em hemû dibêjin em namzetin ku welat bi rêve bibin ji ber vê em vê bernameya xwe li pêş wan
دخن ماسه شش آلی ده همو مجاران ده وک دبک وک هاف نفکرن شش پارتین جدا نه جداهین نافبروان هنه لهن بابتن کو ام لسر کفترن جداهین ما زیدترن لی اگر ام سر و دم ام ریکفن ام دستور گاوک زوتر بگوهرینن و ام گاو باوجن Tamam heja Edris Şahin. Hund dibêjin evan tiştê hund dibêjin tamam li gorî dilê Kurdan e. Lê hûn ê bi çawa bikaribin vê yekê cêbecê bikin? Hûn ê çawa bikaribin di destûrê de cêgîr bikin? Di demekî de ku maseya şeşî hiç nerîneke zelal, planeke zelal derheqê çareserkirina pirsa Kurd li Tirkiye nîne. Ew mîna hewe nafikirin. Bu söylemi kabul etmiyorum. Ez ve kabul nakim na Son derece çi planeke masaya şeş ali jibo Kurdan nine eva tişteki şaşe hemû partiyen masaya şeş ali jibo demokratik buna 85 milyon welatiyan gavên pêwîst davêjin û em partiya deva jî em dibêjin li Tirkiye pirsa Kurd heye û divê ji bo çareserî jî em bi welatî Kurdan dipirsin em fêm dikin ku ev pirs heye dema em dibêjin tu bêjî pirsgirêk nîne pirs ji holê ra nabe û pirsgirêkeke serekeye di nava Tirkiyeyê ji ber vê dema ku masaya şeş alî namzete welat birêve bibe divê pirsên 85 milyon welatiyan çareser bikin û nûnertiya 85 milyon welatiyan bikin. Tamam. Ev elbette ki em di nav masaya şeş alî de jî van pirsgirêkan tînin ziman û ji bo çareseriya vê pirsgirêkê jî em pêşniyarên xwe pêş dixin û em plana xwe datînin holê. Li gorî piraniya anketên dihêne kirin li Bakurê Kurdistanê Tirkiye diyar dibîtin ku HDP kilîla birina kursiya desalatê ye. An ku bê HDP ne masaya şeşî ne jî desalat nikare van helbijartinan û kursiya serokatiya qazanc bike. Lê heta niha we her du aliyan xwênezîkê HDP nekiriye. Hewa çi planek heye ku HDP bibîte endamê heftemê masaya şeşî? Biz bu seçimlerde divê hilbijartinê de ji partiyan zêdetir em dibêjin sistem ketine pêşbirkê. Sistema parlamenterî û sistema serokkomarî niha di pêşbaziyê denin. Ji ber vê yekê HDP jî dibêje em pabendî sistema parlamenterî ne piştevaniya wê sistemê dike di çarçeve pîvanên wan de dema em binirxînin ew jî piştevaniya sistema parlamenteriyê dikin û peyamên wanê di vê çarçeveyê de hene. Her wiha duwarên namzet de jî masaya şeş alî tenê nêrîna masaya şeş alî nagire û namzetê xwe diyar nake. Aliyên ku piştevaniya sistema parlamenterî dike divê piştevane wan aliyan hemûyan bigire û biyo hewayê namzetê xwe destnîşan bike. Ji ber vê dema masaya şeş alî rê keft ku namzetek diyar kir dengderên ku piştevaniya HDP jî dikin dê dengê xwe bidin û digera yekem de ew parlamenterê masaya şeş alî û sistema parlamenterî ser bikevin. Li ser vana danûsandin hene, diyalog hene, helbet masaya şeş alî jî dixwaze bi rêkeftinê bê yek dengî hinek biryaran bigire. Lê di nava partiyên siyasî de jî nakokiyekî ciddî nîne. Tamam, Heja Edris Şahin, Cegire Serokê Partiya Devayê hevdem parêzer gelek spas.